Biçim ku derê? Ez ê biçim cem Zinar Şîno. Zinar Şîno li gel min e ji bajarê Düsseldorfê ji Almanya. Tiştek heye Zinar tu bi xêr hatî. Yekîtiya Ewropa biryar daye ku êdî cezayan ji ser Sûriyê rake. Ev jî bû sedema wê yekê ku xelkê Sûriyê kêfxweş bibe. Lê ceza ji ser kê nayên rakirin Zinar? Yanî kî kîjan sazî ceza ji ser têne rakirin, kîjan alî ceza li ser dimînin? Dilbixwîn ev biryara Yekîtiya Ewropa bi kudengî ji aliyê her 27 welatên endam di Yekîtiya Ewropa de hatiye dan ku cizayên aborî bi taybetî sizayên aborî yên ku li ser kertên cuda yên Sûriyê hebûne bêne hilandin. 24 saziyên sereke ne. Di nav wan de sentera bankî heye, bi taybetî jî Banka Navendî ya Sûriyeyê heye. Her wisa hemû kompanyayên têkelîdar bi telecommunication yan jî îtisalata Her wisa kertê neftê yê Sûriyeyê yê veguhastinê ku yek ji wan daxwazên sereke ye ji bo ku hêlên asmanî bikaribin careke din hatinûçûnê di navbera welatên endam di Yekêtiya Ewropa de li gel Şamê û bajarên din yên Sûriyeyê bikin û gelek kesayetî dimînin bi taybetî jî hemû endamên malbata Esed. Bi nav û nîşan ji serokê berê yê Sûriyeyê Beşar Esedî û endamên malbata wî li gel malbata xalên wî, malbata Mexlûf dîsan ev kesayetiye hemû dimînin. Ya herî balkêş ew bûye ku digel evê daxuyaniyê du kesên din yên ku niha berpirsiyar in di sîstema serbazî yan jî ya bergiriya Sûriyeyê de navên wan hatine. Yek ji wan Mihemed Hisên Casime yê ku naskiriye bi Ebûl Emşa. Ew hatiye nû xistiye di nav sizayên Yekîtiya Ewropa de. Sedema evî sizayî weke ku daxuyaniya Yekîtiya Ewropa de hatiye ji bo wê çendê vedigerîte ve ku Ebû Emşe di meha Adara îsal de sala 2025 de beşdarî kiriye di binpêkirina mafên mirovan li peravên Sûriyeyê û bûye sedema wê çendê ku gelek kesên sivîl ji kêmîne yan jî pêkhateya Elewiyan bêne îşkencedan, her wisa jî hinek ji wan hatibine kuştin. Ev e weke di daxuyaniya Yekîtiya Ewropa de hatî. Kesê duwem Seyf Polat Ebûbekir e. Fermandeyekî yê çekdarên bi nav opozisyona Sûriyeyê bûye. Di sedema bi xistina di nav lîsta sizayên Yekîtiya Ewropa de ya Seyf Polatî tê de hatiye ku dibêjîtin dest hebûye di êşandina Kurdan de li Helebê û grûpên din yên cuda bi taybetî jî sêdaredan û îdamkirina kesan dîsan jî her dîsan ku beşdarî kiriye di wan xwepêşandanên di meha Adarê de hebûyne yên Elewiyan encam dayîn. Li gel vê jî sê firqeyên cuda yên serbazî navên wan hatine. Firqeya Sultan Şah Silêman e yan Silêman Şah e, firqeya Hemzat e ku dîsan her du girêdayî Seyf Polat û Ebû Emşe ne. Firqeya sêyem jî Sultan Murad e. Sultan Murad gelek bi berfirehî behsa wê hatiye kirin, bi taybetî behsa beşdarîkirina Sultan Murad dihête kirin li Efrînê û li Karabax, li dervey Sûriyeyê, li Lîbya behsa we hatiye kirin ku evan beşdariyeke xirab hebûye di kuştin û îşkencedana kesên sivîl de Dilbixwîn. Wê demê wê demê biryara Yekîtiya Ewropa her kesî efû nake. Zinar mijareke din heye ku ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dim li xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ku li Almanya dimînin gelekî girîng e. Ew jî lem şeml e. Tu guhertinek di lem şeml de çêbûye? Belê, îro di kombûna kabîneya Friedrich Merz de biryar hate dan ku hemû lemşemil ji bo wan kesan yên ku mafê mana parastinê ku ji vê derê jê re tête gotin Subsidiärschutz yan jî hîmayeta sanewî heye dihête sekinandin. Êdî kesên ku ev cûrê îqameyê hebîtin nikarin malbatên xwe, zarokên xwe bînine Almanya. Berî niha maf bi wan hat dihate dan lê her mehê tenê 1000 kes hatibana. Ev kesên ku ev cûrê îqameyê û yê mafê penaberatiyê heye nizîkî 350,000 kesan e li Almanya. Hejmareka yekcar mezin e. Di nav wan de gelek Kurdên Rojavayê Kurdistanê û xelkê Sûriyeyê jî heye. Baş. Gelekî spas. Zinar Şîno ji Düsseldorf spas ji bo van zanyariyên ku te dane me Zinar. Gelekî spas.